پیرینە کێمانیە ئەڤینا دل مەبینە ئەز تەنێ پیر دژینێدە یەکن قوول و شەه و میر بنێر سۆرگول چ قاس رند و جوانە دناف خیپ و کەلەمدە بوویە ئێسیر کولیلکن vê biharê har û bengîn dibin simên keran demane dilgîr du çavên asikan şêrîn û rindin dilê seyda ji wan nabêhnî yekdîr beranê kel bi nav salan de çûyî li hawîr wî dilîzin sed belendîr were payê tu bavê piştguhên xwe weke xuşk û birane em du hevşîr çilo şadî dixwazim wer dixwazî dijînê de ku em her du xwedî bîr şeraba her du lêvan ger bidî min heta saxim venaxwim şerbet û şîr mirovim ez ne hîmûlat û bestim di meydana evîndarî gelek jîr dijînê de hemî candar dilîzin çi asik û çi kergoh û çi xenzîr binêr morî çi qas hûr û weza ye dijînê de dikî talan û nêçîr were da hev bikin hembêz bi şadî li qamişlo em ê çi bikin bi ezmîr vexwim cama şerabê ez ji lêvan du biskên reş li dêman bibne peşgîr bi dilşadî bijîn em her du azad ne heyfe werbiborin ev dem û nîr di ser ve vê şerabê em dinoşin dibin daye şeraba kevn û pirtîr evan ristên dibêjim wermebîne gelek kûr lê venêre doz gelek kîr ci zîrî û herîrî çûn ji meydan di ristê de cigwer xwîn bû cihangîr